Lêgerîna partiyên siyasî ên Kurd ji bo îtîfaqa siyasî hêjî encamek serkeftî bi dest nexistiye. Lê neh partiyên siyasî û rêxistinên sivîlên Kurd biryar dan ku ji bo parastin û pêşketina zimanê Kurdî îtîfaqek ava bikin. Heft partî û du rêxistinên sivîl, Hereketa Azadî, Partiya Herêmên Demokratîk, Partiya Demokratîk a Gelan, Partiya Azadî û Sosyalîzmê, PDK Türkiye, PDK Bakur û Partiya Sosyalîst a Kurdistan her wisa tevgerên Kurdî li ser vê mijarê daxuyaniyek dan çapameniyê. Daxuyanî li Cemiyeta Rojnamevanan di roja salvegera damezrandina Komara Tirkiyeyê de hat dayîn. Cîgirê serokê PDK Türkiye Şerefxan Cizrî dazanîn ziman hebûna gelê û li ser zimanê Kurdî pişaftineke mezin heye. Wî daxuya kirin hatina bahev ya partiyên Kurd pir qedir bilend e û ji bo biryarên mayîn de di dehê mijdarê de komxebatek li dar dixin. Daxuyaniya kurmancî ji aliyê serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê Sînan Çîftûrek ya bi zazakî jî berdevkê Hereketa Azadî Sıtkı Zîlan hat xwendin. Di daxuyanî de li ser heft xalan rawestiyan û hat destnîşankirin asimilasyona ser ziman weka pençeşêra civakî ku tevdîr neyê girtin îro zimanê Kurdî sibê rojî netewa Kurdî wê têk biçe. Lewma hatina behev ya partiyan û rêxistinan plankirinên demdirêj li dijî pişaftinê pir girîng e. Di daxuyaniyê de bang li gel hat kirin ku di her warê jiyanê de bi Kurdî biaxivin. Partiyên Kurd anî ziman ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê her wisa kî di dora dudiyê de bibe zimanê fermî li ser vê yekê biryar dane ku xebatên têkoşîneka hevbeş bidin. Di daxuyaniyê de hat îfade kirin ku dixwazin dengê xwe bigihînin saziyên navdewletî weka Yekîtiya Netewayan, UNESCO, Yekîtiya Awropa û Konseya Awropa. Da ku ji bo mafê zimanê Kurdî ji van saziyan alîkarî bixwazin. Parlamentera HDP a Amedê Saliha Aydeniz dibêje gelê Kurd ji bo zimanê xwe bi salan e berxwe dide lê ji bo ziman bibe zimanê fermî bardike ser partiyan û dewletê heta saziyên navnetewî. Gelê Kurd bi salan e bi rêya xwe bi mîna alternatîfê xwe zaten ji bona zimanê xwe perwerdeya xwe jî pêşketina xwe zê çê dike. Tenê lazim e ku vê evkê de partiyê me, siyasetmedarê me û car saziyê me civakî tevahî serviya xebatekî hevpeş çêke. Berdevkê Hereketa Azadî Ayetullah Aştiyanî jî barêde de ser tifaqê ji bo ziman û dibêje ew hêvdar e ku ev tifaq rêya tifaqa siyasî jî veke. Daxwaza me ev e got ev îtîfaqa li ser ziman çêbûye hîn ferehtir bibe. Tamamê ew însanê got bi ez xwedî zimanê Kurdim têkilî vê îtîfaqê bibe. Hemû bi hev re îtîfaqeke çêkin. Gava got merev bû însan İttifaqa insaniyê de merev müşterek bû hingî merev karî siyasetê de jî îtîfaqê bike. Serokê OSP Sinan Çîftûrek jî balê dide ser hêviya ku li ser vê tifaqê çêbiye. Hemû berpirsiyarê partî û saziyê sivîl bi hev re derkevin xutkekê hevbêj vî tişî bera bikin qenetê me tesîra wî li ser du tişta bûye. Yek li ser partiyê me bûye. Partiyê me îro li ser ziman hatine berhevde ser xêrê ew bimeşe. Pêşe rojê de tesîra wê ser îtîfaqa netewîz bûye. Du tesîra wê ser gel bûye. Gelê me bûneke neh partiyê me mesela me girî bûna ziman hatine berhevde. Ew ê siya de pêşe rojê de bûna meselê me dîz wer berhevde. Hêjayê gotinaya ku partî û dezgehên Kurd ji bo zimanê Kurdî dehê mehî de komxebatek li dar dixe bi heman pêkhateyan re. Hacî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.